Birêz Hesen Oktay, Serokê Navenda Kafkassamê li gel me ye. Birêz Oktay dema baş gava herî dawiyê peyama vîdeoya Öcalan bû. Dê çi bandorekê li ser avîtina gavan ji bo pêvajoyê bike? Ji ber ku li peyama Öcalan da hem ji bo xelkê bû, civakê bû, hem ji bo PKK bû, hem jî ji bo hikûmetê bû hinek gavan bavêjin. Bi raya te dê çi bandorekê li ser vê qonaxa pêvajoyê bike? Evet, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öcalan'ın videosu beklenen bir videodu ve oldukça hassas ve dikkatle, özenle seçilmiş cümlelerle Öcalan videosunu çekip yayınladı. Çünkü herkes bu videoda satır aralarında verilmek istenen mesajlar üzerinden bir konumlandırma gerçekleştirecekti. Fakat özenle ve hassasla seçilmiş cümlelerle yapılan 7 dakika civarındaki yayın beklenenin çok ötesinde olumlu bir havaya dönüştü. Çünkü öncelikle Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılması konusuna yoğunlaştırılmış. Bu olmazsa sürecin baltalanacağı ifade ediliyordu. Fakat Öcalan orada kendi özgürlüğünü milletin geleceğine tercih ettiğini ifade etti. Bu da aslında bütün bu süreçle Dide ku ev hemû di derbarê vê pêvajoyê de ew gotûbêjên ku dihatine kirin lê êdî li aliyekê hatine hiştin. Abdullah Öcalan got me dev ji hêviya xwe ya netew dewletê berdaye û me bangawaziya aştî û civaka demokratîk kiriye. Di rastiyê de ji bona ku bûyerên de ji bo ku bûyer di destpêka pêvajoyê de çênebin ev bigihê encameke erênî û hemû gotûbêjên ku li ser têne kirin ji bona ku ji holê bê rakirin weke dîmeneke vîdeoyê ya rêkûpêk hatiye kişandin û bangawaziya xwe danîna çekan dubare kiriye û îro şûnda ji komîsyona ku li parlamenê bê ava kirin ev pêvajo bê bi temam kirin bi awayekî aşkera ev aniye ziman. Ev ji aliyê Tirkiyê ve jî ji aliyê sîstema navdewletî ve jî mijarek ku vîdeoyeke vîdeokonferansek bû ku dihate şopandin û vê pêvajoyê ber zemînek erênî ve bibe. Birêz Oktay, ev peyama Öcalan hevdeme li gel destpêkirina çekdanîna PKK. Gelo tu pirsgirêkek yan metirsiyek heye di vê barê de ku ev peyama vîdeoya Öcalan rêgiriyê lê bike û niha hate veşandin? Yani büyük herkesin beklentisi bu süreçte bazı Bendewariya hemûyan hinekê ew bû ku di vê pêvajoyê de hinek provokasyon çêbibin. Destpêkê gotin wê merasima çekdanînê rojnamevan ji bêne vexwin li wir amade bibin. Heta di pêvajoya derbas bûyî de dema ku hatina gerîlayan de deriyê Xabûrê de bû sedema manipülasyonan. Wisa kir ku peyame bê belavkirin. Öcalan berî ku ev merasim bê rêxistin, ev vîdeoya wê hate belavkirin û bi vî awayî di raya giştî hate agahdarkirin. Ev jî tê wê wateyê ku ji bûyerên derbasbûyî ders hatine derxistin û ev pêvajo bê ku rastê provokasyonan bê û bi awayekî tendurist birêve biçe, ev tedbîr bi vî awayî hatine wergirtin. Di vê çarçoveyê de ev bangawaziya Öcalan ya vîdeoyî beriya rêwresma danîna çekan ku pêk hat, bi rastî jî nîşan dide ku ka her du alî çi qas xwe ji vê pêvajoyê re amade kirine û ev pêvajo jî bi awayekî erênî encam bibe û hewlêt wan nîşan dide ji bo serxistina vê pêvajoyê. Weke plan û zeman gelek girîng bûn. Ji ber ku di demên derbasbûyî de bangawaziyên danîna çekan û hewlên çareseriyê mixabin hatibûne astengkirin û wisa jî bûbû ku êdî kes nikaribe ji nav re derbikeve û bi wê awayî hewl hebûn. Lê niha hem berpirsên Komara Tirkiyê û hem jî Abdullah Öcalan ku înisiyatîfek wergirtiye û vê yekê bi temamî di çarçoveya nêrîn û biryarên xwe de ku bi rê ve dibe, ev biryara ku ji doye weke peyama vîdeoyî noqteya dawiyê bêjim ku êdî lê hate danîn. Îro şûnda jî weke ku komîsyon bêne avakirin. Ev komîsyon jî bi tedbîr û bi gotûbêj bigihine encamê û ji bona ku ev yek jî çêbibe, ev belavkirina vê vîdeoyê û merasima danîna çekan jî ku zindî nebe û bi wî awayî hate rêkxistin. Baş e. Birêz Oktay, ev mesela çekdanîna PKK weke sembolîk li rastiyê de weke bawerîdayînekê jî bo dewletê. Gelo li beramberî vê dewlet bi çêkirina komîsyonê li parlemanê de dê baweriyê bide bi PKK ji bo ku çekê xwe dayînin? Yan jî ev gerîlayana çekê xwe datînin vedigerine bo çiyê? Dewlet pêwîst e çi gavekê din bavêje ku ewna jî bawer bikin ji dewletê? Belê, di vê mijarê de Ocalan jî di bangawaziya xwe de dibêjit ku li parlamenê komîsyon bê kirin bi taybetî bal kişandiye ser wê komîsyonê. Ev rêwresma danîna çekan tevî ku sembolîk e jî lê pêngaveke girîng e. Di pêvajoya pêş me de jî li parlamenê weke dem Partî, parlamenterên AK Partiyê û parlamenterên MHP û ji partiyên din jî wê komîsyonek bê avakirin. Ew bi awayekî hişyarî vê pêvajoyê bi rê ve bibin û û pêvajoya bicîhanîna daxwaziyên her du aliyan wê gotûbêj bikin. Ji di aliyê rêxistinê de jî û di aliyê dewletê de jî ev her du alî ku bikaribin bizanibin pêvajo bi awayekî erênî bi rê ve diçe û dilê hemûyan di nava civakê de rehet dibe û bendewarî têne dabînkirin. Di vî warî de ji bona hestekê di nava xelkê de çêbikin wê hewlê wan hebin. Ocalan ev yek bi awayekî aşkera got, got daxwaza me ya dewlet netewê nemaye û bangawaziya aştiyê û civaka demokratîk heye û û weke xala sereke ya vê vîdeokonferansê jî bû. Îro şûnda jî di warê demokratîk de Wê tekoşîna wan ya siyasî de ew ew pirsgirîkên ku dem Partî pê re rû bi rû dima wê egereke zêde hemû çareser bibin û û dem Partî jî êdî we bawekî fermî bibe endamê Hevpeymaniya Cumhur dibe ku ev yek jî bibe lê ev jî hinekê bi karê wê komîsyonê ve girêdayê ye ku van mijaran rûnên baxivin û bi hestiyariyeke zêde gotûbêj bikin û nêrînên xwe bidin û bistînin û li gel vê yekê xwe bigihîne encamekê. Li ew komîsyona ku li parlamenê bê avakirin wê ev pêvaj wê pêvajoyê bişopîne û egereke mezin jî heye ku helbet hêzên navdewletî wê bixwazibin ku ziyanê bigihîne vê pêvajoyê lê bi şêwazekî giştî Egereke mezin heye ku ev pêvajoyê bigihe wê encama ku dê çavrêkirin. Weke ku we jî got, milîtanên ku çekên xwe danîne, pêşeroja wan wê çi bibe, wê li gorî biryarên vê komîsyonê be. Ev biryarên vê komîsyonê gelek girîng in ji ber ku ji ber ku ew ê çekên xwe danên vekişine ve navçeyên xwe yên çiyayî û wê li benda biryaran bin. Hem daxuyaniyên Ocalan hem biryarên ku komîsyon wê bide ji bo ji bo gerîlayan, ji bo milîtanên ku çûne çiya navê wan çi dibêjin bêjin eva girîng nîne lê ji bona ku dubare bi civakê bine qezenckirin demê pêş de wê zêdetir ev mijar bine gotûbêjkirin. Birêz Oktay, behsa komîsyonê berê Dewlet Bahçelî goto got ku gerek hejmara wê 100 kes bin lê niha behsa 40 bo 50 kesan tê kirin weke jimara di nav komîsyonê de. Bi raya we ev 40 bo 50 kes jî hejmar zêde nîne karên pêvajoyê girantir nake ku giran birêve biçe? Belê, piranî caran eger ku bi awayekî bi lez û bi biryar kar bikin, zêde hejmara wan girîng nîne. Li Tirkiyê ku eger hûn nexwazibin ku bûyerek çêbibe, dibêjin ku radestê komîsyonan bikin û şaş famkirinek heye. Lê ev mijar ne wek mijarên dinê ye. Mijarek gelek hestiyar e. Hejmara endamên komîsyonê çiqas zêde jî bi zêde bin, di derbarê vê pêvajoyê de ji bona famkirin, şîrovekirina mijaran û ji bona dayîna biryarên tendurist dibe ku baş be, lê hejmar çiqas zêde bibe û hêza ka hêza biryardayînê wê lewaztir bibe, helbet eva mijareke ku tê zanîn, lê di derbarê vê pêvajoyê de Mijara ku pkk çekan dayne û bangawaziya Aştî û Civaka Demokratîk ji bona ku bigihe bersiva xwe, ev komîsyon tê avakirin. Heya îro ne weke xemtalî û tembeliya wan komîsyonên ku li Tirkiyê berê dihatin avakirin, wê ev komîsyon bi awayeke rêkûpêktir weke mekanîzmayeke rêkûpêk kar bike. Em hemû wiha hêvî dikin. Lê endamên wê komîsyonê lazim e navçeyê bizanibin, vê pêvajoya PKK'ê baş bi şopan dibin, pisporên PKK'ê bin, li parlamenê jî ew endamên partiyan yên ku dê cih bigirin bi hestiyariyeke mezin ku beşdar bibin, bi hewayeke erênî wê encamên erênî bi xwe re bîne. Ev ê pêwîst e weke qonax bi qonax mirov binirxîne, weke ku bêje hefteya yekem de wê gotûbêj bê kirin, hefteya duyem de encam bê wergirtin. Bi vî awayî mirov teqvîmekî ve girê bide, pêwîst e wisa kar li ser bê kirin ku eger komîsyon li gorî karên ku beriya niha li Tirkiyê hatine kirin ji bo çareserkirina pirsgirêkê. Na ji bo ser pirsgirêkeke dema ku tê avakirin weke mînakeke xirab û nabe mirov vê komîsyonê û li gel komîsyonên din tevlihev bike. Lewra ev komîsyona ku tê avakirin wê çarenûsa Tirkiyê yekla û yekalî bike û wê pêvajoyê ber bi aliyê erênî ve bibe. Ev vîdeoya heft deqîqeyê ya Ocalan ku hatiye weşandin bi rastî baş li ser kar hatiye kirin ku bi rastî li navçeyê pêvajo guheriye. Ew ew mijara Sevrê ku hebû serdema xwe de êdî niha li navçeyê bûye model. Yanî pêwîst e mirov vê bangawaziya Ocalan li ber çav bigire. Ocalan dibêje ew daxwazî nemane. Êdî civakeke demokratîk divê hebe û di vî warî de hinekê Rêrewa vê komîsyonê jî yek alî kir, destnîşan kir. Ji bona pêşerojê ez dibêjim ku wê hindek zemînên baştir jî çê bibin. Eva pêvajoyeke girîng e bo vê tiştê. Gelek spas dikim bo birêz Hesen Oktay, Serokê Navenda Kafkas Samê ku li gel me bûyî. Spas dikim.